Belê temaşevan hêja em di heman çarçoveyê de dimînin. Hevserokê Desteya Parastinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê Îsmet Şêx Hesen jî behsa van êrîşên dawiyê yên çekdarên girêdayî hikûmeta veguhêz dike. Dibêje ku heta dawiyê ew dixwazin sivîl werin parastin û sivîl qet ziyanê nebînin lê belê çekdarên bi ser hikûmeta veguhêz ve vê agirbestê binpê dikin û êrîşên xwe didomînin. Îsmet Şêx Hesen piştrast dike ku ew ê bi tu awayî gelê xwe bê parastin nehêlin. Eger ku ew şerekî sûrî-sûrî naxwazin jî lê belê wê di heman wextê de jî her tim parastina erd û him jî gelê xwe berdewam bikin. Hatibû çêkirin navberî me wan de teqrîben çend mehan jî dirêj kir. Lê hema wina teqrîben ez bawer dikim belkî jor 60 hecematî re hecim kirin, iqra kirin, ew agirbesta temam nekir. Û hertim û her wext her kes dîbne çawa êriş dikin. Yanî li milê Dêr Hafirê, li milê Meskenê, li milê Til Temir, li Dêre Zorê, li hemû deveran êriş dikin. Vana jî ji heqekî me yê tebîî em parastina xwe bikin. Û em jî dibêjin ew sînorê hanî hatî danîn navberî me wan de, sînorê ku çawa her kes li ciyakî bû, em li alîkî bûn, em li aliyekî ew li aliyekî, ew sînorî de, di wî sînorî de sekinandinekî şer hate çêkirin, agirbestek hate çêkirin, ê wê xeriq bike me bersivê bidin. Wa me tu derban xwe ker jî nekine. Bira tu derban kêfxweş nebin, yanî heger ewana êriş kin û em jî destê xwe girêdin, na. Yanî em li hamber wan, li xeyrî wan em e bisekinin. Û hîn bîtirî wê em kanibin bersifê bidin, bersifeke bi tûn. Û ê hanî ku derbasî vî halî bê û êrişî ser me bike, vê tu derban sax venegere. Em xwedan quwet in, xwedan hêz in, xwedan îdare ne, îrade ne. Bi wê îrade em nêzik dibin. Lê ema em ji şer hez nakin, ji kuştinê hez nakin. Me tu derman êriş nekirî. Û em jî di xizmetê vî miletî de ne, parastina vî miletî dikin. Li kê der ke dibe bira bibe, em e êriş kin û em e lê dine jî. Heger êrişî ser civaka me kin, ser miletê me kin, em e tu derban xwe ker nekin û em e lê din. Û me got jî em tu derban ji xûnê û şer hez nakin. Em naxwazin şer were kirin. Em naxwazin Sûrî bi Sûrî bikujin. Em naxwazin şerek, pevçûnek di navberî me Sûriyan bi xwe bi xwe de were. Dixwazin dor Şêx Mesûd û Eşrefiyê wan dorpêç bikin, nuqteyê xwe li wê derkê çêdikin, derdorê wan digirin, astengiyê ji wan re derdixin. Dixwazin wî meletî bipelxijînin. Çawa ku li Ceremanê û Sehnayê dikirin, dîsa dixwazin li wan jî bikin, li miletê Dûrîzî, li miletê. Vaya exlaqê wan e yanî. Veya jî em ti derban qebûl nakin. Heger ewana êrişî Eşrefî û Şêx Masûd kin, em wê çaxê sînora nas nakin. Miletê me, civaka me û ti derban wana êrişî kesî nekirine, kes nekuştine. Însanên sivîl in, di haretê xwe de ne, di taxê xwe de ne, di malbatê xwe de ne. Şêx Masûd, Eşrefî ne bi tenê ne. Hêzekî xwe hene, quwetekî xwe hene li vê derê. Ewana însanên sivîl in, însanên medenî ne. Civak e. Geres her kes degerî civakê pêrê.